Biroyê Heskê û destpêkirina serhildana Araratê. Biroyê Heskê Têlî ji eşîra Celaliyan, serokê êla Hesê Soryan û herwisa nîşteciyê herêma Agiriyê bû. Di Şerê Cîhanî yê Yekem de Biro jî mîna hindek serok eşîretên Kurdan bi Osmaniyan re li hemberî Ermeniyan û Rûsan şer kir. Wek tê zanîn dewleta Osmanî ji gelek neteweyan pêk hatibû. Kurd jî di vê îqtidarê de yek ji van neteweyan bû. Di dema îqtidara Osmaniyan de Netewa Kurd li çav neteweyên din her gav xwedî pêgeheke taybetî bû. Bingeha vê taybetmendiyê jî du sedemên balkêş hebûn. Ya yekem, misilmantî û sunnîtîbûna piraniya Kurdan bû. Ya duyem jî Kurd di herêma Mezopotamyayê de xwedî nifûseke zaf û hem jî li şervantiyê de jêhatî bûn. Osmaniyan bona van taybetmendiyan tim Kurd nêzî xwe didîtin. Osmaniyan di vê herêmê de li hemberî dijmin û neyarên xwe Kurd weke şûreyeke qahîm û weke mertal bo parastina xwe bi kar dianîn. Dewleta Osmanî di destpêka Şerê Cîhanî yê Yekim de ji bona bidestxistina xaka welatên sermayedarî bûne hewpeymanê dewleta Almana Nazî. Dema ku di vî şerî de Almanî hatin têkşikandin, dewleta Osmanî jî di vî şerî de torand û piştre lawaz bû û neteweyên herêmên Balkan daxwaza rizgariya welatên xwe kirin û dewletên xwe ava kirin. Piştî van bûyeran êdî dewleta Osmanî ber bi têkçûnê ve diçû û di herêma Kurdistanê de jî roj bi roj qaweta wan lawaz dibû. Di wê demê de dewleta Osmanî bona ku vê herêmê ji dest nede digot, Vê Kurdistan bibe Ermenistan. Osmaniyan bi vê sloganê Kurd dixapandin û li hemberî Ermeniyan bi kar dianîn. Hingê Biroyê Heskê û eşîretên derdora herêma Agirî jî ji bo ku nedixwastin Kurdistan bikeve nava Ermenistanê Tevî leşkerên dewleta Osmanî li hemberî Rûs û Ermeniyan gelek şerên mezin kirin. Li serdema hikûmeta nû ya Tirkiyê de bi sedema vê rewşa dijwar ku Tirkan piştî serhildana Şêx Seîd li Bakurê Kurdistanê de pêk anîbûn û bi vê sedemê dest bi veguhastina bi zorê ya Kurdan bo herêmên dûrdest yên Anadoliyê kiribûn, Biroyê Heskê Têlî yek ji serkirdeyên Hoza Celalî û Akinciyê herêma Agirî bû. Biroyê Heskê ku çendîn salan di nava hêza Hemîdiye ya Osmaniyan de xizmeta Tirkan kiribû, tê agehdarkirin ku Tirkan biryar dane navbirî bi darê zorê ji vargehê wî dûr bixin. Li roja şanzdeh heyva pênc sala 1925 de cendirmeyên Tirkan ji bo girtin û dûrxistina Biroyê Heskê avêtibûne ser mala wî. Lê di wê demê de Biroyê Heskê li mal nebûye. Piştî wê ku Biro ji bûyerê tê agehdarkirin, wî gazî kiriye ku tenê çek û hespê wî jê re bînin bes e. Dema ku Yekîneya Cendirmeyên Tirk li Bazîdê li gundê Mûsonê li pey Biroyê Heskê Têlî û zarokên wî ketine, li qûntarên Çiyayê Araratê deng bi tivingan ketiye û êdî ev teqînên fîşengan bûye îşaret û destpêka serhildaneke din li Kurdistanê. Serhildana Araratê ya ku di bihara sala 1926 an de teqiya û heta havîna sala 1932 an dom kir wiha dest pê kiribû. Piştî ku Biro tevî sî kes ji xizmên xwe berê xwe daye Çiyayê Agirî, di navbera wan û hêzên artêşê de çend caran şer derket. Di encama van şeran de leşkerên Tirk paşve vekişiyan û gelek sîlah û cebilxaneyên van jî ketin destê serhildêran. Piştî van pevçûnan hevdîtinek di navbera zabitên Tirk û Biro de li gundê Cebê Kumetê pêk hat. Lê Biro daxwaza teslîmbûnê qebûl nekir. Bi destpêkirina berxwedana Biroyê Heskê li hemberî biryara veguhastina bi zorê ya Kurdan ji aliyê Tirkan ve, piştî demekê Ferzine Begê Hesenî, kurê Silêmanê Ehmed, digel Xalis Beg, Ebdulqadir, Kazim Beg, Tajdîn Beg, Eyûb Axa û gelek navdar û mêrxasên wê demê ku ev jî bi sedema zext û gefa dûrxistinê ji aliyê dewleta Tirk ve direviyan, xwe avêtin bextê çiyayê Araratê û li cem biro û birayê wî êwirîn. Di nava wan de şervanên eşîrên Keskoyî, Sakan û Şemsikan jî hebûn. Ev di gel malbatên xwe hatibûn Agirî û idî bi wî awayî Agirî bibû qibleya berxwedanê. Her wiha ev kesayetiyên navdar yên Kurd ku ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hatibûn dûrxistin, ev jî ji Anadoluyê direviyan da ku xwe bigehînin Araratê. Di nav wan de jî Şêxên Zîlan, Şêx Evdilvehab û pismamê wî Şêx Resûl Berzencî hebûn. Li bihara sala 1927 an de sir û serma şikiya û mêrxasên Araratê çend caran hêrişî ser hêzên ertêşa Tirk kirin û carekê jî navçeya Bazîdê rizgar kirin. Piştevaniya Xoybûnê ji serhildana Araratê. Dema ku ji Araratê peşqela agirê serhildanê bilind bû, Îhsan Nûrî Paşa ku wê demê li derdora Xinûsê bû, ji aliyê Rêkxirawa Neteweyî ya Xoybûnê ve weke fermandê şervanên Araratê hatiye wezîfedarkirin. Piştî vê ku Îhsan Nûrî gihîşte Çiyayê Araratê, çend hefteyan şûnde li roja sêzdeh heyva neh sal 1927 de hêzên ertêşa Tirk hêrişeke mezin kirin ser Araratê. Hejmara leşkerên Tirk zêdetir ji 10,000 kesî bû. Van ji bakurê çiya ve yekîneyeke mezin ya leşkerî di nava agiriya mezin û agiriya piçûk de bi cih kirin û dest bi hêrişê kirin. Piştî vê ku bi top û bi metralyozan dest bi teqekirinê kirin, şervanên eşîra Şikakan ku li milê Îranê bûn gihiştin hewara serhildêrên Araratê. Van pevçûnên dijwar çend rojan domandin. Di encam de leşkerên Tirk bi dana zirareke zaf ya canî ku di nava wan de çendîn zabit hebûn û her wiha digel vê ku dehan kes ji wan bi dîl hatin girtin û gelek çek û teqemenî li paş xwe bi cî hêlan paş ve vekişiyan. Kurdan jî piştî çend rojan dîlên di destê xwe de serbest berdan. Çemê Bazîdê di navbera serhildêrên Agirî û ertêşa Tirk de bibû sinûr. Piştî ku Îhsan Nûrî û şervanên Agirî hêrişa ertêşa Tirk bêbandor kirin, Îhsan Nûrî li Çiyayê Araratê dest bi organîzekirina hêza şervanên Araratê li ser bingeheke leşkerî û perwerdehiya wan kir. Komeleya Xoybûnê jî bo vê mebestê kadroyên xwe şandibûn Araratê. Bi vî rengî berxwedana Araratê her diçû xurttir û berfirehtir dibû û serokên Kurdan jî berdewam berê xwe didan vî çiyayî. Ji aliyekî din ve yekîneyeke pîşekarên rêxirava lîberal ya Ermeniyan bi navê Daşnak jî bi serperestiya Erdeşêr Muradyan bo piştevaniya serhildanê hatibû Agirî. Ew pîşekar û welatparêzên Ermenî ku li gora peymana di navbera Xoybûn û Daşnakê de hatibûn Araratê, Di warê teknîka çapkirina kovara Agirî û her wisa dirûna cilûbergan û yunîforman. û dabînkirina çek û teqemeniyan ji bo şervanên Araratê kar dikirin. Erdeşêr Muradiyan ku bi Zîlan Beg dihate naskirin, li sala 1929 an ji aliyê leşkerên Sovyetê ve hate girtin û piştre ev gulebaran kirin. Her ku diçû şervanên Araratê zêde dibûn. Desteyên Araratê heta Erzirom û deşta Mûşê belav bibûn û li wan deveran hêrişî ser baregehên ertêşê dikirin. Derdorê çiya jî di destê hêzên Araratê de bû. Piştî serkeftinên leşkerî û siyasî bi biryara Xoybûnê di herêma azadkirî de Komara Araratê hate avakirin. Belgeya hejmar 53 Mijara lêkolînê beşdariya Ermeniyan di serhildanên Kurdan de li sala 1925 an Ararat û sala 1937 an Dêrsîm di Tirkiyeya Komarî de xerîteya resenayetiya Ermeniyên nediyar, nivîsîn Mu'mid Jiyan û Gabarêt ku di Govara Navdewletiya Tavan û Dîrokê de li rêkev 31 ê heyva deh sal 2018 an hejmara 19 rûpelên 177 heta 242 hatiye weşandin. Rûpela 185 beşa yekem Xoybûn afirandineke Federasyona Şorişa Ermenî. Federasyona Şorişa Ermenî ji vê demê şûnde ku di sala 1921 an de ji aliyê Komara Ermenistanê ve têkoşîna vê hate sekinandin, aliyê kêm nêzîkî pênc salan dom kir heta ku bikaribe pêkhate û pile û payeyên xwe destnîşan bike. Di Kongreya Cîhaniya Federasyona Şorişa Ermenî de di sala 1923 an li Viyenê hate lidarxistin, tenê di asta rawêjkariyê de hatin vexwendin. Du salan piştre li sala 1925 an dehemî Kongreya Cîhaniya Federasyona Şorişa Ermenî hate ragihandin. Di heyama vê kongreyê de bû ku mijara beşdariya Federasyona Şorişa Ermenî di serhildanên Kurd de hate baskirin. Kongreyê biryar da ku hemû van tiştan bipejirînin ku ew rêxistin dikare bona vê mebestê kom bike. Biryara hevkarî û beşdariya di şorişên pêşerojê yên Kurda de biryareke stratejî ya dehemîn Kongreya Cîhanî ya Federasyona Şorişa Ermenî bû. Bi vî rengî dikarin çareseriyê ji bo van mijaran bibînin ku piştî şerê mezin vate şerê cîhanî çaresernekirî mabûn. Rûpela 186 beşa çar. Civînê piştre biryar da ku rêxistina Xoybûnê ava bike. Komîta Birêveberiya Xoybûnê pêk hatibû ji Sureya Celadet û Kamran Bedirxan ku bira bûn û her wisa Memdûh Selîm Beg û Şahîn Beg. Celadet Bedirxan sala 1927 a heta sala 1932 an Serokê Komîteya Birêveberiyê bû. Xoybûnê li 28 ê heyva deh sala 1927 an banga serxwebûna Kurdistanê kir û her wiha ragihand ku ev di rewşa şer de di gel Tirkan de ne. Gundê Kurdava ku li quntara Çiyayê Araratê ye weke paytexta navendî ya Kurdistana serbixwe hate ragihandin. Paytexta her timî jî diviya ku Amed be. Rûpela 188 beşa sê. Berî serhildana li herêma Araratê ku tê gotin serhildana herî bihêz ya Kurd li Tirkiyê bûye, serhildaneke piçûktir ya Kurd li Îranê li sala 1926 an dest pê kir. Federasyona Şorişa Ermenî bo danîna têkiliyeke dostane digel Îranê hemû çalakiyên alîgiriyê bi Kurdan re ragirtin. Digel vê yekê jî Kongreya Yanzdan ya Cîhanî ya Federasyona Şorişa Ermenî. biryar da ku pêbendî yekparçeyiya xaka Îranê be. Bona pêşîgirtin ji her fêmkirineke şaş di navbera xwe û hikûmeta Îranê de, nivîsîngeha Federasyona Şorşa Ermenî ji kadrên demsalî yên xwe kesek bi navê Rûpên Dêrmînasyan li sala 1929 an de şande Tehranê û vî bi zûyî daxwaza civîneke taybet digel Teymûrtaş kir ku fermandê dîfaktoya Îranê bû. Teymûrtaş û Rûpên Dêrminasyan derheqê çareseriya kêşeya Kurd peymanek li dar xistin, ku şah bi xwe jî ji vê peymanê agehdar nebû. Rûpên Dêrminasyan qebûl kir ku di cihê Erdeşêr Muradyan ku ji aliyê Sovyetê ve hatibû girtin, vê kadreke nû bişînin cihê wî. Lapera 189 beşa yek Federasyona Şorişa Ermenî. Kalosdiyan di gel hindek şerkerên federasyonê bo sinûrê Îran û Tirkiyê hatin şandin, da ku li Araratê xwe di gel hêzên Kurdî rêk bixin. Rûpela 109 beşa yek. Peymana hevpar ya Federasyona Şorişa Ermenî di gel Îranê li ser bingeha berfirehkirina qada şorişa Kurdî bû. Eşîrên Kurd li milê başûrê bakurê Îranê piştevaniyeke bihêz ji hêzên Îhsan Nûrî Paşa û her wisa Kalûdisyan kirin da ku nehêlin hêzên Tirk li aliyê başûr dora van bigirin. Hêzên eşîrên dinê yê Kurd divêt rêka Bazîdê li aliyê Van û Ercîşê daxistiban. Ew peymana Tehranê ji aliyê Serokatiya Şorişa Kurd ve hate qebûlkirin. Damezrandina Komara Araratê Piştî vê ku Îhsan Nûrî û Biro qaveta xwe kirin yek, li Agiriyê gelek tiştên balkêş hatin qewimîn. Cara yekem şoreşgerên Agiriyê cil û bergên leşkerî li xwe kirin û kumên fermî yêt leşkerî danîne serê xwe. Li pêşiya kumê wan wêneyên Agiriya mezin û piçûk bi hêmaya mertal hebû. Kumên efseran jî logoya Xoybûnê li ser hebû û ji bona cudahiya di navbera van de rutbe û qelem, simbilê genim û her wisa xencer û roj hatibûn bikaranîn. Şervanên Araratê bi perwerde û nizameke leşkerî dest bi şer kirin. Her wisa ji ciwanan rêkxistina leşkerî ava kirin. Li ser van erdên ku ji dijmin hatibûn valakirin alaya Kurdistanê hildan. Di navbera salên 1926 heta 27 an de biro û serokên dinê yên Agirî di bin gelek zehmetiyên balkêş de morala şorişgerên Agiriyê bilind kirin. Di sala 1927 de serokên Serhildana Agiriyê Civîna Neteweyî ya Kurdistanê li ser serê Agirî birêve birin. Ev civîn weke Parlamentoya Kurdistanê bû. Vê civînê erk û wezîfeya birêveberiya serbixwe û azad di herêma Agirî de dane rêkxistina xwe. Her wisa hevkarî û dostaniya bi gelê Ermenî û partiya wan ya bi navê Daşnak re wekî prensîp hate qebûlkirin û diyarkirin. Civata Kurdistanê li Agirî desteya birêveberiya hikûmeta xwe hilbijart. Her çiqas wezîfeya hikûmetê bi piştgiriya rêxistina Xoybûnê çareseriya pirsgirêkên navxweyî û derveyî bû, di heman demê de erk û wezîfeya serekî ya parlamentoyê jî ji bona rênîşandayîna şerê serxwebûn û azadiya Kurdistanê bû. Di vê civînê de Parlamentoya Kurdistanê, Biroyê Heskê Têlî û Îhsan Nûrî. bo serokatiya giştî hilbijartin û Biroyê Heskê Têlî bû serokê giştî yê berxwedana Agiriyê û Îhsan Nûrî jî bû fermandê giştî yê şervanên Agirî. Her wisa marşa neteweyî ya bi navê Hilbe Agirî danîn û piştre rojnameyek jî bi navê Agirî weşandin. Parêzgeha Agirî jî wiha hatibû tesbîtkirin, Fermandê Ewlekariyê Temir Axa, Qaymeqamê Navçeya Korxanê Mela Husên Efendî, Birêveberê Xopana Botî Îbrahîm Axa, Birêveberê Xopana Ortî Hesen Efendî û Birêveberê Xopana Qorî Mûsa Berkilî Axa. Di dema şer de ku leşkerên Tirk bi dîl dihatin girtin, bi awayeke nizamî serbest dihatin berdan û li gor yasaya şer reftar digel van dihate kirin. Belgeya hejmar 54 Deqa rûpela yekem ya hejmara du ya rojnama Agirî û serdema serhildana Agirî. Tarîxa derketin Agirî sala 1930. Mudîr û sernivîs Cimşîd. Hejmar du. Her hejmar du qirûş. Şeş mehan deh qirûş. Salê 20 qirûş. Roja 25 heyva du sal 1930. Yekşem. Cerîde resmî û kurdî ye. Romî bo çi neyarê kurdan e? Tirk ehlê Tirkistanê ne. Zemanê kevn de bi muhaciretê hatine Anadolê û erd istandine û rûniştine. Ehaliyê dora xwe jî tabi'ê xwe kirine û bûne hikûmet. Bi yekbûniyê xebitîne. Ji dîn eynê îslamê jî îstifade kirine. Siyaseta îslamî teqîb kirine û milelê îslamî re yek bûne û Xwedê jî nusret daye û hidûdê xwe fireh kirine. Milelê din yê misilman jî Kurd, Ereb, Laz, Çerkez û Gurcî bona dîn çawa xilafet di rêya hikûmeta Tirkan de fîda kirine û ji ruhê xwe derbas bûne û bi şan û şeref beyreqa Osmanî bilind kirine. Şerê Îtalya û piştî wê jî şerê Balkan derket. Arnado Nadol car din jî isyan kir. Tev leşkerên Sirb û Yûnan aqibet ji destê Romî xilas bûn. Îsal êdî temam nebû. Şerê mezin çêbû. Ji vî şerî jî Ereb îstifade kir, isyan kir û ev jî ji dest Romê xilas bûn. Romê fikir kir ku ji erdê xwe ji pênca çar çû û destê wî de ma yek. Ev jî nivî kurd e, paşê jî nivî tirk e. Xak û eslê miletê tirk di şerqê de ne. Aliyê rojhilata Deryayê Xezer ciyê Tirk û Tirkistan e. Aliyê rojavayê Deryayê Xezer ciyê hidûdê Tirkiyê jî Tirkê Azerî ne. Yan şiloxiyê derxe yan îttihadê xwe çêke yan hikûmeteke tirkî bide teşkîlkirin. Dibît êdî li tirkan tê bigihîje. Ew feqet mabeynê Îranê de miletê kurd ku îranî ye û teasuba îrantiyê dikşîne mane. Bi vê meqsed û mecbûriyetê bûye dijminê kurdan û miletê kurd qir dike, mehv dike, da ku rêya xwe bo Turanê serbest veke, nek mesela dîn û teasub e. Kurmanc hikûmeta Romî re ji miletê tirk sadiqtir û her wisa mutî'tir jî bibe, çare nîne. Romî ji bo berjewendiyên xwe yên paşerojê vê me tehcîr bike, bikuje û mehv bike. Miletê Kurd rûbirûyê tehlîka kuştinê jî bibe dîsan mecbûr e merdane bixebite yan jî Romê mexlûb bike û hikûmeta xwe teşkîl bike, xwe azad bike yan jî li ser namûs û şerefa xwe bimre. Bi baldan û bi hûrbûna ji naveroka sergotara hejmara du ya rojnama Agirî. Ji me re eşkere dibe ku nivîserê mijarê çiqas zanistiyane hewl daye ku tevî zelalkirina paşxana dîrokî û erdnigarî ya netewên Orasya û ya Rojhilata Navîn û Balkan bikaribe li ser bingeheke teorî û merifî rewayiya pirsa Kurd weke neteweyeke xwedî nasnameya xak, ziman û dîrokê bêxe ber çav. Her wiha bi hevberkirina Kurdan digel wan neteweyên derdorê ku beşek ji wan weke koçer hatine van herêman û bi sûdwergirtin ji mijara ayînî bi xwe dewlet ava kirine, lê Kurd hêjta jî bindest e û nekariye dewleta xwe ya neteweyî ava bike. Lewma îşarê bi wê yekê dike ku bona dewletbûnê divêt sê mijarên sereke weke hêza siyasî-leşkerî, yekîtiya navxweyî û îradeya dewletbûnê hebin. Deqa Sirûda Neteweyî ya Komara Araratê ku ji pirtûka Îhsan Nûrî Paşa, Fermandê Giştî yê Serhildana Araratê hatiye wergirtin. Agirê agirê tu agir bûy Nav dinyayê ser pêlind bûy Agirê agirê tu agir bûy Nav dinyayê ser pêlind bûy Li Kurdistan tu çira bûy Helbê agirî helbê agirî Li Kurdistan tu çira bûy Helbê agirî helbê agirî. Şerq û xerba sîh girtiye, ser sînga xwe law girtiye, Kurmanca ra sîtar bûye, helbê akî, helbê akî. Kurmanca ra sîtar bûye, helbê akî, helbê akî. Dona hîdreşan her deran, agir dirêjan ser seran. Dona hîdreşan her deran. Agir direjan ser seran Erdê hejan car caran Hilbê agî hilbê agî Erdê hejan car caran Hilbê agî hilbê agî Newalê tem tijî xwîn bûn Rasta berê agir dibûy Îro agir lawê te bûy Helbê agirî helbê agir Îro agir lawê te bûy Helbê agirî helbê agir. Ji hirsa te lavrebî bû, wê çaxê te tizanî bû. Ji hirsa te lawrebî bû, wê çaxê te tizanî bû. Dûra neyarê arî bûy, hilbe agî, hilbe agî. Dûra neyarê arî bûy, hilbe agî, hilbe agî. Roja şanî ser te hêlat, ronîka te. Şad Nav milleta azadî çand Hilbe agir, hilbe agir Nav milleta azadî çand Hilbe agir, hilbe agir. Beşek dîsa hêrsa te hat Ew agiran bûne kelat Beşek dîsa hêrsa te hat Ew agiran bûne kelat Kom bûbûne dî ser civat Hilbe agir, hilbe agir Kom bûbûne dî ser civat Hilbe agir, hilbe agir Serzînga te sî girtiye Ala Kurda bildidiye Kurdan re tu kabê bûye Hilbe agir, hilbe agir Kurdan re tu kabê bûye Hilbe agir, hilbe agir Hilbe agir, hilbe agir Ji sehwa te Tirk digirî Te dît çawa Rom revî Hilbe agir.